Dem baş, ez Simaîlê Kalê me, ji gundê Ênehsanê, derdora Serêkaniyê. Ênehsan dikeve qubleyî Serêkaniyê yek kîlometr. Ênehsan du gund in, Ênehsana binî û Ênehsana jor hebû. Ênehsan hemû Kurd bûn, malek tenê Ereb nav me de bû. Malbatê tê nûştî 120 heta 130 mal mal tê de nûştîne ji gundê Ênehsanê. Ênehsan xweşbûna wê, bihara wê bû, bi ava wê bû, bi dar û berê wê bû. Ênehsan cinetek rûyê erdê bû. Ênehsan naskirî cihê Newrozê bû. Ênehsan Newroza destpêka li ava bû li serê kaniyê Cemel gund Ênehsanê Newroz dest pê kir heta 2019. Miletekî cotkar bû, felah bûn, karê xwe dikirin û miletekî welatparêz bû, xwedî ked bû, xwedî şehîd bûn. Miletekî çavekirî bû. Ênehsan xweş, gelekî xweş bû. Xweşbûna wê Newroza wê bû. Newroza wê milet meşê diçû dihat. Kêfa xwe diçûn dihatin, nêzîk bûn. Ênehsan yanî piştî Newrozê cem me her roja înî Newrozek cem me çêdibû. Milet gelek xwe lê digirt, xweş bû, nêzîk bû. Ji derve gelek milet dihatin, dihatin cem me gund. Tebîa gelekî xweş bû. Keskayî wê gelekî xweş bû. Ev çend salê dawî derbas bûn, av nema, miçiqî. Av nema, bes tebîa wê disa xweşbûna kevn zikrayetê xelkê de ma. Ênehsan bû Stenbolek ji milet re. Ji ber giş Kurd bû milet xwe lê digirt. Piştî em derketin, em 1% jî nema, 100% em ji Ênehsanê derketin. Ênehsan çi malbatê şehîda hebû, welatparêz bûn, ew çetê Tirka ketinêkê, Tirk û û çetê wan, ew malbatê şehîda xaniyê wan giş bi Tirksê xerab kirin, tiştek ser hevdû nehiştin, kirin erda rast. Çi dar hebû, du dar û berê gund hebû, giş qusandin, giş xistin soba şewitandin, dar nehiştin, yanî 5%, 10 ji daran mayî yan nemayî jî. Ew malek tenê Ereb cem e gund, ew di gund de ma, derneket. Em jî derketin, herêk bi gunda ketin, bi bajara ketin, herêk bi derekê ketin. Ana Ênehsan destê Tirka de yî, destê Çeka de yî, çeta de yî. Ênehsan xaniyê hazir, tiştê şewitandin, tiştê ê paqiş ma tedelê nekirin jî ew malbatên wan tê de ne, ew ana tê de nûştîne. Ênehsan miletekî feqîr bû, miletekî gorî xwe bû. Xweşbûna Ênehsanê nêzîkî bajêr bû. Gelekî xweş bû Ênehsan, zikrayetê wê di serê miletê serê kayîne giş hebû.